helveksim de bimrim vek daik babı de bimrim vek felat fegarat bum de vere jane çavimin oy oy deştuz ozan tevşin bun hefli azmanda geçti bu keçuhurtan destan hev derabın benda temeverelo oy bir halım oy birindarım oy devere dilimin oy oy Rabdelalımın desti devere canemin oy oy bir halım oy birindarım oy devere dilimin oy oy Rabdelalımın desti devere canemin oy oy şındaketi sebiramın tüpe pu koşur malamın düğünümdü doğrumse birindarım be hale dilimin oy oy şındaketi sebiramın tüpe pu koşur malamın düğünümdü doğrumse birindarım be halim dilimin oy oy be halim oy birindarım oy devere dilimin oy oy Rabdelalımın desti devere canemin oy oy bir halım oy birindarım oy devere dilimin oy oy Rabdelalımın desti devere canemin oy ji stüdyoyên TRT Kurdiye Sibah bixêr rojbaş temaşevanên ezîz dawiya heftê dest pê kir me îro jî bi straneka xweş me dest pê kir belêbînerên ezîz em her hefte ji bo we mijarên xweş girîng amade dikin îro jî em ê behsa tenduristiyê bikin em di meha Remezanê de meha Remezanê de ne divê em tenduristiya xwe baldar bin di fitarê de paşîvê de em çi bixwin û vexwin em çi diqqat bikin em ê îro ji pisporê xwe bipirsin hûn jî dikarin pirsên xwe peyamên xwe mesajên xwe ji me re bişînin telefona me li ser ekranê ye 0506 657 533 ji vê numareyê hûn her tim dikarin pirsên xwe ji me re bişêrin em ê jî bibersivînin gelek mêvanê min hêja îro stûdiya me de ne em ê bi hev re sohbetekê xweş bikin Doktor Abdullah Aşar mamosta tu bixêratî Xwedîr zî bin bixêr ve rojnama ve bixêr bin inşallah gelî temaşevan hêjdan salê carkê Xwedê Teala vê qîmeta daîme rojî ew jî zekata bedena me zekat meha Xwedê Tealayî bi erebî dibên şehrullah
دویاد انشالله چه خون نخون هنزان ama دیسیجی Hem امی İroz yardım sever besekin inşallah. Saat hoş mamosta. Operatör doktor Ubeydullah Sevgili Puspore ortopedi u travmatoloji u muxeratın. خودش رازبی Çavay mamosta teci başı. جو رازبی روزی و خیر بی Ateci mamosta saat hoş. Strambej mamosta Emine Yiğit Fukherati Gelek Spas. Müzikşen Gökhan Yiğit. Fuat Keskin. Recep Tan Yıldız Malavava. Bele binlerin aziz emedes bu programa xo bikin. Levetre ama amadeye em vetre xo ji temaşa bikin. Paşa emedes bu sohbeta xo bikin. Keremkin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Di meha Remezanê de danê xwarinê kêm dibin saetên xwarin û xwarinê jî diyarin. Ew rewiş bandorek çawa li mihandina xwarin û xwarinê dike. Em ji bo pergala hezma xwe biparêzin divê di fitar û paşivê de mirov çi bixwe xwe. Di meha Remezanê de bêtir pirsgirêkên ji ber xwarin û xwarinê derdikevin çi ne? Di Remezanê de ji bo ahenga bedenê bêparastin divê bêtir çi bê xwarin? Ji bo kesên cixareyê dikişînin meha Remezanê firsendeke anna. Kesên extiyar û zarokgava rojê dikirin divê çawa tendurustiya xwe biparêzin? Mirovên rojê dikirin bi giştî divê mîde û rêviyên xwe çawa biparêzin? Ji bo kesên bi rojî meşa beriya fitarê bandoreke çawa li tenduristiyê dike? Piştî mirov fitara xwe vedike an jî bifitire divê egzersîzên çawa bike. Kesên nexweşiyên movik an jî hestiyan bi wan re heye divê rojê bigirin an na. Tesîra girtina rojê li fetqan dike gelo? Bersibên van pirsan û agahiyên hîn zêdetir tevê şîroveyên mêvanên pispor bi bernameya dawiya heftê tê serekrana we. Bele me dest pê bikir. Mamosta em bi te re dest pê bikin. Em dimeha rojiyê de ne mamosta rojiyata çawa derbas dibe. Elhamdülillah. İro 16 roj qediya newsa îro İro 16 roja 16 zaten İsal 29 29 roam ro. dikirin. Me nevî zêdetir me xelas kir. Dîtina hêvê diyanet takip dike. 29 roja bê. 29 rojayı Xwedê Teala inşallah si ola kabul dike. İnşallah mamosta. İnşallah Elhamdülillah bibî rojî bikin. hoş derbas dibe. Yani ne tîbûn ne birçîbûn nayê bîramere. Hava jî hênik e îsal. Hava jî îsal hênik yani ne germi. Wextên merel germê Güneydoğu li Mêrdîn, Urfa, Sîr, Diyarbakır vandaran mere van germê di havînî derece 45-50 bir yaylayê. Elhamdülillah mamosta îsal hoş Maşallah hoş derbas dibe. derbas dibe. Lê canem xwe bi xwarinê aziz dikim mamosta. Yani birçîbûn me aziz nake, Belê. ca xwarin me aziz dike divê demê de dema rojiyê dem bêjin. Belê. Mesela germahiyê de mamosta mere pir dile mere naçe xwarinê, mere nikar pir xwarinê bixwe. Îca ke hewa jî hênik e. Hewa pir hênik e. Em pir tî jî nabin. Na. Îca dema fitarê em bêtir bala xwe dim ser xwarinê. Ama kî dem dixwazin nava xwe têr bikin. Aslında Me jî gome îro li ser vê mesela hepkî Belê, bistekdin. inşallah. Me nevî jî kir lê jinapê ve jî Gerek mere temaşevanên hindik me bixwe. dikkat bikin ew jî xweş e. İnşallah gerek mere hindik bak. Yani drojiyê jî di berî rojiyê jî di. Zaten hadisa peygamber dibe wextê we nan xwar mîda xwe bikin sê ciyera. Belê. Yek jê bira nan be, yek jê av be, yek jî cê hewa têd bimînin. Em gişî tije nan dikin û xwarin dikin cê hewa têd namînin. Mîde wê çer bike feqîrî. Yani di fetara jî di suûra jî zaten ana têjme sual bike. Tiştê me tî bike, tiştê pir bi kaloriya ve pir yüksek bi. Vana gerek mere ne xwe çünkü em dixwin û ser radikevin. İca mamos em bi vê dest pê bikin. Em rojiya xwe çawa bikin. Yani gerek kes bu şorbe vetke. Belê. Bawer dikim ev rast e jî newsa em Yani wextê yani hin kes xurme vetkin, hin kes bi avê vet. aslında şêranî di berî fitara de hemen di wextê fitara de çünkü mere iştiha mere qud dike. Yani Basa xurme dike. ne xurme Xurme jî şêrîn e? proteinayê pir fazla yani li gor bilim adamı araştırma kirin xurme de 26 vitamin, oligo element, mineral giş di navhene di xurmê tene. Xurme yani yiyecek pir baş, xwarinek pir baş ama yekê mere bixwe zarara ve tuneyî. Bi şorba ya a birincê ya bi şorba nîska mesela tarhana giran e di fitara de çünkü kaloriya pir yüksek e. Hindikî mere şorbe bixwe wextê mere bixwe ki nefsa xwe kanibe. Piştî wê wextê insanê li mêja xwe dikin kanin li mêja xwe bikin. Yani çawa rojî ferz li mêjî ferz çünkü. Belê. Gerek di rojiyê di mere li mêja xwe jî bike. Herkes ew nefsa xwe zanin. Mere hindikî xwarinê bixwe wextê mere rabe piştî dîsê wextê mere were mere dîsê hindikî bixwe. Yani mere tamamê 5 çeşîda tevhev neke. 5 çeşîdî wextê mere tevhev dike
دري ترافيق تي دارن دو عربات يرن وقت تو سي عربات خويريا ترافيقي و sorun derdik evine var ya mideci hazım nakı hindiki merhaba xo pişti 2 saat edin hinki tişkidin merhaba xo hemen mere ava diser abi ser şorbet axwat abi ve naxo çünkü helal tişti cemidi hele meşrubat cemidi meşrubat zaten diftar el qarşi meşrubat ama avejit ben nav xarne de pır ve navxun berya se gut merhaba xo bes هندكي وبشتي خانه ببخون شخصا از دناف خانه دزاوی و نخم نوسا نه ne tendürstiye jî çünkü mide ve pH yani sıcaklığa germa hındırı mide dedi normali o bir 12 saat jî 14 saat jî bir şey demini devamlı tu avij tecrübe ki zaten iştaham verecek kudu ben ne makkan xarine jî bu ben hindiki bu se gulpava o meşrubatı hazır kesinlikle yani tam tenekh mala xoji gerek limali hanımı mala zaten hazırdık entişta portakal ava işte vakidin ava hınara tarçini hazırdık vakidin habıkın guvdu xınav mesela şerbetat adım sebi avana vakti kanın çebi kan şerbetat limon ebi vakti merhendiki bu pişti buxarın vera xwaji pirmere avna xu çünkü hele tişti cemidi ava cemidi kesinlikle anda dünya hinik ne çık ama pişti öjder hafta di hin ser xwarni araram dedi de cigara xo baxst ama gotne berin sajgara tamam olsa em ala tam netizani şko gerek men hindiki bu dema min ser tendürstiye em bername çetkin megelek caram biterji boyda xojara jime çekiş şko az em jar benim şko ser cigara pişti mesela habik mesela xodi çık kısmet kir birinci bi habik bulgur bi vakidin دناف د پنیر هبه دو حب زيتون هبن مثلا زيتوني نفاني ne yere zeytuni vani dişkinin o dedi memleketime her tarafı Türkiye çedikin Dora Balıkesir'e Mardin'e Diyarbakır her tarafı elhamdülillah zeytun pırın zeytun pır başlar faydalı yine düzler va hurmetu kanı qaysi kiyeci xotu kanı xoşavı qaysi yeci ki ab mışmışa avcı şey bakın yani xwarın pırı elhamdülillah çeşit pır jderva çeşit ki her خواردنامه کیجان ام دوید تشتغل سفرامتون en az çarpın çeşitlerini. بله. İcahın خواردن ما مثلا خوراkan از بيجم ام نكار بمحينن. يعني ميدام قبول ناك روبيا ما قبول ناك. يعني دمها رمضان دجي مها روجيه دجي ام وان بخون بيتر ام rahatsız dibin. Em rahatsız dibin. وقت او خوراك کیجان ام سروانج ام واناجي. وقت çava ana mesed 10 kilo 10,000 kilometrede em bakıma araba xotkin ne veri? Em derin motor yağı, fren yağı şanzıman yağı em kişi çedikin. Salih 12 mehen, Hazreti Allah 12 mehen kısti emri insana özellikle reji dibe ve maha Rabbil Alemin rogiş roji Hazreti Allah'ını ama ve mükafata ve ji Hazreti insana. Yani çünkü bakıma vücudiye mereyi, çava mali mere pirdibi mere zekata vedidi. Ne var? Salih car ki vakti içi dibi zekata peri xuddin, zekata ziri xuddin. Veya ji vakti insan dibi bilince debi evroji zekata vücudiye mereyi, nesagiye mere ekseriyeti ve ji Hazreti Allah şifat di. Tabi malumun. Dibi midamı deşi ama du paket cigara vet xoy. Mele. Du kiloni meşrubat vet xoy. Ama dibi az nesagım. Tu nesag ve çağa cigara jiven xo mesela. Ne var? Mele. Yani ve maha dinlenmeyi vakçek ki tu düşo tu davi bertavi çava zuhad be uti dibi veyaji vücudi mere terbiye dibi. Gaye yani haşa Hazreti Allah yani neş bir çibuname neş tibuname tu ihtiyaca Hazreti Allah tuneki. Ama veyaj bu vücudi mere karaciğer mere dinlenmişti bi tamamı vücudi mere dinlenmişti bi damari mere dinlenmişti bi vücut yani çünkü Hazreti Allah dibi tama vakti hava debi insana vak misk amberi cemin var kıymetli insani vakti roji dikir zaten mere vücudu merelerinde var süzülmüştü bi او خوینات دی گماری کیرلی قانم جد بیشتر سالی جار که دوچاره انسان هن در خوینید در مثلا. جماعت مثلا دمها روزی دم بیشتر دوام بهتر بالدار بینج با تندرستیام باشتر به خوشتر به ایجاد دوام هده هنکس بهتر خوارنت خون بهتر خوان مقاطعنا بن yani eko spor etkin ders spora berdin eko ave pırvat khun ne dve meharoji zaten spor na Mesela voyaj mamoste xo pırsı mamoste doktora travmatolojiye spora travmatolojiye yani mere çuqa handiki bu xu bele
çu kamera hendiki bu koy ama hatta vakti sahura jî beri sahura jî 2 saata jî mere gerek tişkin koy çünkü mere rabe sahuri بله mere rabe sahuri hadise peygamber jî dibe vakti sahur bereketi hun rabın hun hurmak jî bu hun du grup av jî bu hun rabın sahura koy ama بله. ekseret insanı me sohbet dikin hatta saat yek du do sisi pişti ve dibe mes'ur car ki xwar ve emser radik ve yapır zararı çünkü dünyada midamerde ve gola da gavumi بله. şava gol vakti avay nahar ki binje neyma بله binjeti midamere jid vakti mere Midamere sarf dibine. bu kusarra ki midamere merer hassizdi bir davi o asida vur yakmışdı ki digeri ülseri 12 parmak ülseri aşağı yani tama devi mere ne hoşdu bir 42 insan nirti bu xwarna pırna yani bu xwarna pır zaten amir jizeden يعني ساعتا خوارن جی پر گرینگه مکان گی خوارن خوارن مستر در gerek رازدا mere hendiki bu xor بله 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 ساعت خوش ماموسا ایجا ماموسا شتا جی پرسم دروجی ده شو اختمتنه کم سپوری بکن يعني نتنه روجي بريا روجي جي دماكو سبورتي بيرامه ام حبكي خو اوكتكن ام خصستكن از بيجم ام ناقازن سبوري ورزي شي بكن ايجا دما روجي ده جي مرب پر كيلو دستنه ماموستا هم جوام كيلو نستنن هم جبو تندرستيا و بدنامه بتندرستر به يعني اختمه جي پرتنه پشتي فطاره حتى سوران پاشیوان اختمه هيا ايجا دوينا بردم دكارن سبوري بكن اجم كيجان سبوران بكن بيجي مثلا يعني خوارن بيشتكم خوارن حال كرز بيجم يعني دم بله. خوارن جبال دارمن الروجيه ده مثلا هناك مثلا نخوش انا نشوكي وانديشن بشتوانديشن ليوانديشن ان كان علاج بعملين ان جوانا جي مثلا egzersiz başa gelek mesela şu egzersizi yapın ko leşo mesela ben şoki وانديشي هناك egzersiz devan o egzersiz çetkin jboni ku goşte o leşi goşte çok yavan rahat bi yani egzersiz mesela zavjım ro başa hem jboni nakhoşaniye hem jboni sağlık emro ince rojiye de gelek em zede xo sanaken nelber tabi zede ne çunavun ama jgayni de mesela malda تكلمنا داواروج دم دكارن بكن شو كمان مصابة وردم اي كنتكم والله برجيهاتنا يعني قيتينا بن برتينا بن لو رام انرجي جو هنداتكن دماكم خوانا ناخن اجا مسردج سبوري بكن يعني بريا فطارة توصية دكية سبوري beriye fıtari de mesela kendi spor ken ama yürüyüş mesela reçövan ne sözde kovastabken ترى بمشن vakti ku mesela egzersiz ken vücudum ro khun tede çawti enerjim ro ziyadet ke mesela şey ro da yağa bi ev yağa bi enerji mesela neş khani mesela yağa depoyma da yağa vakti ku am kharna khunji mesela bejin am barchi benji vakti ku ma spor kir او ياغ لشم رودا او دبي انرجي بقول يوم كانش غرب عاملين بله بله اجا بيشتي فطارة ام كيجان سبوران بكن ما مسلم تاني بمشن ايكو مثلا هنكس برجران دخابتن از بيجم يعني جبوكو قاسيوان زيده به بله دچن صالونان سبوري دكن اجا بيشتي فطارة ويا توصية دكي يعني بيشتي فطايت كان مثلا بشوجي سبور كان يعني بيشتي فطارة كم ساعة انا بحال مثلا قال لك 2 ساعات سيده بوري سكيم روسا نطجيبي وقت كنت جيبي خل نكاري سبور كان قال لك تعلقية نفسها يعني يعني تعلقيتنا اما بيجي مثلا 2 ساعات قال لك سيده بوري جمرو بلكي زورت وقت كنت سكيم رو تجيبي ميدم رو تجيبي سبور كان او بلكي جمرو زور ورا قال لك 2 ساعات ضرباز بي مثلا انك انسان شوي سبور ناكن ama هناك انسان مثلا شنا spor saloniya gaz geliştirme şirken, fitness şirken. بله Mesela utkan mesela pişt fıtariye 2 saat kuboy utkan mesela sporu. مش بوكو تندرستياون باشتر ببدناوان بصحة تربة از بيجم Beli aynı. بهر اواي سبور نتنه Uç gayri mesela pişt fıtariye jmani ku qanamro sindirmiş bi. Pişt 2 saat utkan mesela her varın. Da dakika 5 dakika avken. يعني يرجع. ايكو رمضان در روجي دگرم ماموستا ايكو تخوازن كاس شي وندا نكن از بيجم هن كاس ويا پر بالدارن دقات تكن دو كيجان خوره كان بخون دفتاره ده Yani spor olarak ya. ايكو سبوري هرتم دكن ايكو سبوري جران دكن از بيجم يعني دبيجن ايكو سبور دكن دو بروتين جي بخون جبوكو كاسيان وندا Ve aynı بدل şey. اوان جي حلا يعني Qanamro şu. دماكو برو سبور دك وبروتين وتشتي بنب تندرستي نخوا جيدا بدنا مرف سيستبه او كتبه يعني خاصه مرف نابين بدنا مده Veget xwarinam da jî gelek dengeli bî. Mesela ne çeşidek. Diyor jî mesela çeşit çeşitanen.
زوده geleke mesela bizim protein abi, geleke karbonhidrat abi. شيناهية Jgayni mesela aynı saya. Yağ abi geleke. Mesela kuarını katiyen bir yağ için abi. Yağ vücuda emror lazım. Ujgayni mesela şinayi zed abi. Mesela bejin nive kuarını emror tav şinayi bi. Mesela ama memleketime de an ben goşteye, savaraya. Ama ترشكية tırşıkaya. Ama sanki sab çok şinayiye. Ece geleke sanki samazın. نوصل Yani sağ sanki mazın şinayi bi. وقتی که ما خوارن جی خوار ما گو مثلا چاوت کردم فطاری بکن شو خوجه ما زعف دل بحث کرد بتکردن زیتون بی خورما بی و جغینی مثلا شوربا بی آف بی وگه خوارنم رو وقتی که هم برچید بن ایدی هم زیده که هم برچید بن هم خوارنه خو زود خون وقتی که هم زود جید خون normalde وگه خوارن 10 دقیقه و 20 دقیقه وقتی که هم خوارن تخون هم هدی بخون او سینیال چه مخیم رو وقتی که مخیم روزی دبی تمام اما که هم زیده بخون اینجا هم زعف خوارن تخون حتی که هم سینیال گیجی مخیم رو اینجا که هم زیده جی تخون اینجا سکیم رو دیشی نکن از خوانه بیخرات بی دوحینن بله aynı sayış غینی کیلو چید بی çünkü mesela هم بیجن دبا مرة بجونة نوصل aynı sayı وش غینی جی mesela انك انسان فطاری حتی فطاری خوارن تخون او جی زیده نسالق لیه که وجود امرو زیده به بسیم مینی شکر امرو زیده کیمت که وقتی که ام تخون جی birden bire mesela insülin امرو زیدت که و دنگی امرو خرات بی و گله که مثلا رابن پاشی ویجی او جی زیده سالقلیه وقتی که صاب کن تو زنده ناگیجی وجود امرو لما مصد پاشیوه ده مثلا رادبن پاشیوه مامۆستاژی باس کرد بەرێ کەم رازن دەبێم 2 ساتان ئەم خواردنی قوت بکەن لە دەمام کە ئەم ڕادبم پاشیوێ ئەم خواردنی دخۆن ئەم سەردە ڕازێن دیسا gelek kes ji bo vê jî naxwazin paşîvê bikin. Paşîvê de Dînê me de olê me de jî em çi qasî rabim paşîvê maneviyata paşîvê jî heye. Yani ev jî li gorî min hediye dî hûn dad be kes naxwaze rabe paşîvan dibêjin xwe me diherime em ser de razin em rahatsız dibin. İca em paşîvan da çi bixwin ji bo ku em rahatsız nebin û em ser de jî razên. Talukeye jî ji bo tendurustiya însan. Vêga mesela xwe de razê. paşîvê de mesela xwarinê ne zêde giran. Xwarinê soğuk kîsa mesela kahvaltî dibêjin. Hem xwarin êvarî Mesela tahin bî, pekmez bî, panîr bî, hêk bî, tiştê swat kirin zeytûn bî. û tiştê swat kirin paşîvê de bixwin. Xwarinê ku sa zêde ne giran bî, ku sa ne zêde bî, ji xwe rahatsî nade bedenê mirov. Ya mesela mamosta işte jî bipirsim hin insan xwarina ku ji fitarê mayê paşîvê de dixwin. Yani ji xwe re kirina adet nikarin taş tê bixwin. Xwarina germ hes dikin dîsa ez bêjim yani di paşîvê de jî. Ew tiştan ne Ya var? sêspê nikarin rabin. Ji xwe nikarin rabin. Yani aslında mesela çend hab çibi hindik habek mast. Mesela ana mast ew masa li bajarê mezin em nabînin. Çünkü bezek digerin, hayvanek digerin, çêlekê digerin. Ji wî şîra penêr şê dikin, mas şê dikin. Mas tê vir jî em li Ankara em vir jî dikirin. Tahma vî mastî wextê me re dixwe ew mastê din me re naxwazim wek me re kapekê bixwe. Yani tahma wê tunê û besîn de era wê jî tunê yî. Mesela hindik mast û du güza bişkîne tê xinav, du güz. Bele. Mesela em bê nedeheb fındık, hinek jê fıstık. Gerçi buhane hebkî ama Hatta güstü amara. tê xinavî mastî. Limalê hebe. Tê xinavî mastî. Mesela ê şeklî wî hebe. Bi mişmişkê yani mişmişê eşk. Ya bi hijîrkê ya bi xurmakê. Yekê tenê bixwe û çendikê jî hewparîk nan qasî kibritê jî nanê kapek. Hoya pêr bixwe tiştê ji xwarina êvarî mayî goşt û tirşik û filan wana wextê me re xwar mîda me re îflas dike wextê Siûdê de. Dibi roja din jî wê ji mîda me re dişewite. Hundirê me re naxwazim me re tişkî Em rojî jem nikan avê vijî kesin me re nikar devê zuha dike wê ca bibe uf û puf û çima rojî xwe sûçlamış dike nexwe bi devê xwe kare bi Ne sucê rojiyê ne o zaman. ne sucê rojiyê wextê me re bilinçlî xwarina xwe bixwe hindikî me re bixwe. Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hayata xwe de rojê du caran nan dixwar, sibê dixwar, êvarê dixwar, wextê suhurê jî dixwar, fitara xwe jî pêvet kir. Yani Xwedê Teala çünkü ew tiştêk em dixwin zaten derbasî vücudê me re bi tiştê fezle mesela ana tu kîlo xurme bixwe fitara de. Duê xurma da ancak qey 5 gram, 100 gram derbasî vücudê me re nabijî. Mesela tu
niv kilo muz bixwe. Mesela ava portakala çevik değil vavanım diştedin ev portakal mı? Yeke portakal ki bixwe. Hebeci serrane keb çünkü ev portakal jid asitene. Yani matxili mer çikrana insani drojiye de neminin hatta saat yek du dosya. Mutlaka bakti beri imsak çebi bir saat ki hatta bir saate gerek رابط بشتي ساعتك ما بيج وقتي سعورة لميجي Gelek kes ligoran mecra yardık. الجورا لميجي عياردكن ودوي ساعتي دوي رابط وقت دكتور بيجي يقول مثلا 20 دقيقة نيف ساعات أو خوانا خبوق حب كيجي çayak açık sar bakbara şeker per nakri kısmı tişte şekerli mele kham dike yani harekata mele hendik dikin çünkü yüklenen bir şey karaciğere mele dibe Şu kamerov çıkar şeker jana kadar Ne kalkas başı? başına samam usta. yani şeker mele ihtiyaca koya biçi dibini mesela Nafeki de jeye. Dina fekici zaten heyi. Mere fekici dereng per nakhu vakti te dazad te sev portakal muz xwar saraket awj derbasi şeker dibe. Böyle. Ne başı. Ama çi kedin mesela te çay bakar pişi fitara ne var du çay bakar. Ekseret ji em qaçağa at çaya Türkiye devji çaya te em dibe çaya qaçak. Tamavici hoş yani. Jadi Sri Lanka wan ana hatta hemşeriyeme jmidiyat Sri Lanka çarpmış fabrika şekerini naviwan amna Çaya tekevir reklami. Sri Lanka'ya anitine çay yapar. Arıya jurtinin emeş midiyatine hemşeriyemene ev ticaret avedik mesela tinin Türkiye avcı çaya başı ama Karadenizci çaya ve Çayka başı. hoş yem ser de vakit. Arıya hoş. De çay bir çi vakı mesela hicirik aşk. De hindik hiciye çi bu hiciye tukanı tu kadar yakavakı. Bir peşeş hep mevici aşk meviş tukanı bu kaysiye malat ya mesela bir yeke tukanı şehrin ihtiyacı kavgiyata güllaç çedikin mesela roke güllaç oji perxoşa roji de şir çedikin Sıvıkı. güiste Nedina ve şeraniye de pır şekere ya. bir şekereyi Nişasta indiki heye. gerek mere bu Böyle. yani qasi qadah şey yani şirani vakti taxarun zaten karbonhidrat ve protein ve o şeker ve şaga derbasi Nam bejim güllaç pır sıvıkı ya. Mama Ne şir sıvıkı? hatiye çekirin gelek kes de be kamerojye de güllaç çekmiş. Ne, Bas ne. sıvıkı bir şir hatiye çekirin. Ledina ve de nişasta heye şekere normal heye. sonra da mesela dışarıdan çikolata sernan dedi ev çikolata ve te abi bxwazi te şab çinek mesela çekir وقت دكتور بيقول كيفشيك دمس بتحيني كيفشيك او بس يجي دايره بر يعني احتياجها خوش شيراني مرة جوان تشتنا كان قاشنا مش بك يعني بله. تصور هذا الرابع بقلاوي بخو وتاتليا بخو وتشتي وري وسوتلاجي بخو وانا انا حزم نابن çünkü gerek ve şahat usarrana kevi. Ne dema şeraniye, Ne? dema fıtare, dema paşiye. Böyle hendiki bخو yani dengeli beslenme emjeli bejin Böyle. ben çeşitli tubuku tusarra kevi zaten tuhazmnaki. Saat خوشمام است از گوتنا تا قط نکم دست به مجار کادن نکن لورا رجب تان یلدز بکیجه پروگرام کادن امسترانا کادن جه گودار بکن و پاشه خاطر جه بخوازن گلک سپاس دکم مالا تاوا کرم که مرجان مرجان مرجانه مرجانه خواده بکت قربانه مرجانه مرجان مرجان مرجانه مرجانه خواده بکت قربانه مرجانه Mercan kızka hevleri mercane Dümeşi vekşileri mercane Mercan kızka hevleri mercane Dümeş vekşileri mercane Mercan mercan mercane mercane Kade bide destimin mercane Mercan mercan mercane mercane Kade bide kenare mercane vay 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 Mercan hasti habdemin mercane Nazik bende kenari mercane Desti habde destimin mercane Nazik bende kenari
مرجانه مرجان مرجان مرجانه مرجانه خاده بکس قربانه مرجانه مرجان مرجان مرجانه مرجانه خاده بکس قربانه مرجانه Saat hoş, Recep Tan Yıldız, Malat Ava, gelek spasgım. Melem devam bükün, mamosta işte pırsım, aneka, bahsa roji, bahsa tendrüstiya xodkın, em de maha Ramazan edene. Elhamdülillah rojiya me isal hoş der bastı be. Le mamosta hen ihtiyarın men daha me tamaşetkin. O باور دکم ایشاوان جهیه و بخازن روزی جی بگرن هن کس موفقیان تیشن کس پشتاوان ستیوان چوکیوان تیشن اختیاری حقیقتا جی زورا مامسته خدا تعالی شفا بده همو اختیارین ما همو نخوشین ما جی از بیجم ایجاد ویم هیده بخازن جانا روزی بگرم مامسته درمانه خوشی و ناخوند ناو روزیه ده جی بوان تیچ بیجم مامسته ای کن نخوشیه پرانی موفق از بیجم پشتاوان تیش اف چاوا یعنی روزی چاوا تیسیری نخوشین هستیان دکه از ویا بیجم Vega şkor roji ibadet Nura ya. B vitamini B kalsiyum da benim. Aynı şey. Vega şkor roji ibadet ya. Mecbur şkor mecburi kodet em roji dikren. Yani tendrüsi ayrı bir şey. Vega mesela evet. Çok yavan değişin, piştevan değişin. Ağlayıp mesela hap mesela kovan hap normalde o mesela hapda zarar da mide yavan, zarar da böbrek yavan, zarar da mesela kalbi yavan, akciğer yavan. Ev ağrı kesici devamlı zarar da var. Ujgayni mesela pişt rojitiyeci mesela bejin çok yavan değişin. Çok yavan da kireçlenmeye derziye ekledin. Joan bejin hiyalnik asit horozi bi. Derziye yağlamayan bejin. Derziye ekledin. Vakti ku çok yavan yağlamıştı bi. Ama eş yavan ji xılazdı bi. Hatta mesela bejin şeşme sağlık eş yavan xılazdı bi. Önce bir durumda mesela ku çok yavan değişi. Ya jim levan değişi, ya jim piştevan değişi. Tkarın derzi lebden. Kuevvan navan derziye da vitamin tina. Mesela em bejin zavj ma parstken. Bejin mesela derzi roji kıratken na kıranaka. Ev derziye jboni ku mesela çok emrovden, milem rovden. Deryosa ku girtiben. Ku ledden roji emro kıranaka. Yani kan derzi khobden. Le tiştek tetke bedem ama mamos. Venga roji karana bagelo. Vega ev geleke vitamin B. Mesela ev kuçuna bama. Eko bedena me oktka yani vaka khurak yani em bejin tetke vejiye khurak. Vega mesela tuari serum khobdi. Jgayni vitamina beqi naf serume. Mesela ev çe beden emro. Burçbun emro kemtka. Tesir dike yani. Tabii. Ama serum roji emro khratka. Ama jgayni mesela em bejin derziye kejboni eşebi. Kuna vitamin B. روجي من الأخرى ناكا. بله. يعني اختيارين ما جغيني اختيارين ما جي نخوشين ما جي إيكو. مثلا نخوش بن خوش جمدان دبن هم بيجن أنتيبيوتيك لوانا. مثلا أنتيبيوتيك درزي جوان نساننا. درزي إيشاندنة جوان نساننا. تكان خوبدن. يعني أول روجي من الأخرى ناكا. أين صحيح. يعني اختيارين ما جي دروجي ده برا تندرستيا خو إخمان لكن. أين صحيح. درزي خو برا خو بخن. أين صحيح. روجي خو حتى كدستي وامورا برا بقرن. مثلا بين çok yavan değişi. Evet ku çok yavan değişin. Gelek mesela roje ducar, secar, hab amlinin. Hab eşandını. Ama mesela enek derzihanın mesela bejin yarını kasit gavedicim baskır. Kul çok yem rodden. Ev mesela şeşme sağlık beş tesir şuart kan hervarın. Sağlık او işe vur خلاص bi. Mesela nek derziyanın şu an bejin hidrojel çok yem rodden. او jel rurda mini belki hatta da 5 sal daha sal şu an çenabi. Yani tedavi ustaj bile bzambın bile boşuna mesela devamlı ilaca habab ne ablinin. Hocam aziz barzani او ilaç kimya وقت ilaca ziyade zarar da böbrek emro da karaciğer emro da kalp emro da akciğer emro da zarar da mide emro yani etki soğan ziyade bir. شخوين كو ماما سجتج برزم يكون دا خوشيا كرونيك بوان هي وك الشكر تانسيون شخود بيجن روجي نگرن لو راد ناف روجي ده او كي خو تشا بيجم دما كو درمانه خو بنا خو تانسيون بلنت به شكران كيم انجي زادت به
اختیارن مج مامۆستا باس کرد ئێکو پرسکەکە حەستی مۆڤک ئانژێت تشتێکی دن بوان هەیە کارن دەرزێ خۆ بخن لێ هەروەکی دن ئێکو ناخۆشیە تانسیۆن شەکر بوان هەیە divê me hêdê hin ji wan wala rojî jî digirin mamosta mixabin nabera fitar û paşîvê de dermanên xwe vedixwin dîsa jî rojiya xwe digirin. Zaten yani di Kur'anê de Rabbê me gotî wextê însanê nesaxiya wan hebe, însanê zarokê xwe wextê şîr didin, îşê wan nesaxikan rojiyê negirin, dawiyê ji dê elbavê rok bi rokê bigirin. Em mexsus wextê me re vana giştim ji dîn alimî ez ji wan alimîm mexsus me îro rojiya xwe xwar. Gerek tu şê rokê bigire. Evaya ji wextê ji bo nesaxiya me re hebe me re bixwe ro bi rokê. Mesela li gor wî heye em bê şekerî wî heyî pir şekerî wî heyî. İnsülîn li xwe dixe. Wê çaxa nabe kane negire. Fetwa wê heyî. Ama normal şekerî wî wextê hebe wextê te fitara de wê bixwe zaten ji fitara heta sihûra hemen 10 saat derbas dibe. Tîbûn jî tune. Yani roje çend cara derziya insülîna xwe dixin? Li gor doktorî wî endokrin doktorî çawa çîkirî. Yani nikar nabera fitar û paşîvê de bikar bînin. Cana 5 üniteyî, cana 10 ünitene, cana 20 ünitene, roje 2 cara çê dikin, cana 3 cara. Piştî derketin bin kontrolê çünkü ew pankreas pesî hey em jê şîlav. Dedî weya wextê wezîfê nabîne, wê çaxî ja şeker erîmiş nabı şeker tev xwînê dibû çaxî. Yani ew jî organik mereyî dibin vê mîda merê de aliye çepê deyî. Wextê nesaxiya wî a tansiyonê hebe ne warî tiştê şorayî gerek nexwe di sihûra di fitara. O şexs kane ew xwe tartmış bike xwe biwezînîne. Wextê duruma wî baş bi quvveta wî yerinde bi li gor tansiyonê. Piştî divê tansiyona me heyî tedî hema dest bi çîkê kir tedî dest bi xwarinê pir 4-5 heb xwar tedî heta sihûra 10 cixare vexwarin 5 cixare vexwarin vê tansiyona me heyî. Ya ve nexwî şu mesa ji bo tansiyona te jî yani di gelek rojiyê de nesaxî baş dibin. Şekerê xwe ilacê şekir di fitara di wextê wene bixwe di sihûra di wextê bixwe. Wextê nêzîkî raketinê berî sihûrê mere saetkê radibe saetkê mere sihûra xwe dixwe. Di wê saetê de her ji 10 deqa şiklik ilacî wî hebe kane bixwe 2 qedeh av jî bi ser de vexwin. Wextê heger tî dibe û şekerî wî jî hebe û tansiyona wî jî hebe ji Xwedê malûm kane negire. Yani Xwedê Teala keskî me zorlamış nakire divê nesaxiya te hebe wextê tu kanibî bigirî. Wextê tu nikaribî wê çaxa li gor quvveta xwe çünkü tê her îyaşa zarokê xwe temîn bike wê her bişuxulî hem şeker bi hem tansiyon bu her ji dervî jî bişuxulî tansiyona wî nakeve. Ev jî vebalek ne wisa mamostayan vebala bedena xwe jî dibe em tune kustê xwe. Ew şexsê malê sermayeyê malê kiriyê sebebê ewan zaroka xanima şuğulekî geçima wan temîn dikin warî ma. Wextê îca bezê rojiyê bigirim. Piştî rojiyê de nesaxî pêçê bû îcabında tansiyon fezle bû emrî wî jî te qal kir doktor bêjî got wextê yaşlî bijî feç kane derbas kir çünkü vücudî bê avê bimîne yani rojê litre û nîv qaf ama insanî wextê tî nebe o çaxa zerara wê tune ye. Yani gerek li gor wî havî xwe eyar bike. Li devletê ecnebiya li Amerîka 10 sal berê du grup insan çêkirin. Belkî doktor bêjî weya xwendiyê. 100 insanê aynî nesaxiya wan heye. Lêkolnek çêkirine. Mîde û bersak hastalığa wan heye. 100 heb wana normal yani ne nesaxiya pir zêde. Rojî girtine li ser wan tedî mesela Amerîka çêkirin. Li wî Müslümanane. Wek çawan name insanê gayrimüslim hene. Rojî ser wan test kirine profesörê Müslüman jî lûrene. û ê negirtine jî di meha rojiyê de wextê rojî xelas bû piştî di rojiyê de ew insanê wan nesaxiya wan hemû rojî girtine tedî em jê dibên kök hücre heye. Kök hücre ana insana wextê çî nabin wek darêk mere wan aşî dikin. Ji wê kök hücre vücut rêviyê insan tamamê wan insana kök hücre üretme çêkirine. Êk rojî negirine şexskî jî dahî ev beyanata wan e ez ji jûr dixwînim. Beyan kök hücre çê nebûyî. Êk rojî negirtine. Yani çünkü Xwedê Teala dibe ya me serê bernamê got rojî ji bo we şifayî wextê hûn rojiya xwe bigirin xwarina xwe dîqat bikin çî bikin vücudê we arınmış dibe wek ana selektör tedî heyî belkî hûn zanibin genim berê dixistinê nav giş kewş
وکی دین تیدا بو گنمی ساق دادکت جهه ساق دادکت مثلا گارسی نه جوان tertemiz دادکت دوی مهاز جدی وها روجی د وجودی ما خوینامه temiz dibi بله temiz dibi çağa em rahat dibin کوام بالدار بن بدن ama pakıcı ama gerek vakti mere bilinçli bir mere her doktor yok sual bakın doktor bir eskanım roji bakın ezlik kan roji bakın o doktor zaten yani çiğe kokala vicdanı kokalana ki bir roji khone gir بقولي هاوي اب نصايغ انا كات تحليليه خو تشكرنت الخوينا خو نري مثلا خوينا وانتون ام جون دي انمي خوينتون يقول لك انسان تدستيو ديغرت تدستيو بوزي جمدي خوينا ويكيمه mesela B vitamini hani D vitamini hani demir bir sürü vitamin hani خوينيده خود تعالى او داي قرجيرامه داي وقچاو مالا مره متفاهم مره تمام ذخیره مره دندریه ود میوانه ته درحال تشيرنان چيد ki ne var وجودي مريض دي قرجيرامه مره عادي راست دي 5 kilo 6 kilo gelek cad insan acid 7 kilo dahi der bazda bir دوی قرجير خود تعالى her dişte mره قرجيرامه مره depo دوی لګوروي هاوي او خوارنا غم دخون چه صرف ki ziraf ne var ziraf safra kesesi emjedbin Lur دوی çağa çok خوارن hat mesela pişti mide em Türkiye'de em perçe dikin pişti ve derbasi mide dibi mide jidi du madde hani tripsin u pepsin maddesi heyi avaya hurdike o çağa merez men gene derbazdaki pişti ve derbasi şilave dibi 12 parmak bağırsağı emjedbin vakti derbasi vurdu çok anan derbasi vurbu em bitedah nan makhwar ve çağa luru hazım bibi na gerek mere hindik bu o çağa خود تعالی جمجید امری ورده که سفر کسی دوی زراف ود çok خوارن به سه damla 4 damla ve خوارنه محوده که در باسی میده اینجا bağırsakta be reviye mere küçüktü dedim huru reviye şey dikin perce hazıkın ya mesela avuç dخون وقتی mere خوارن پر خوار ve çağa karaciğer mere yağlanma şeydi be hazım için abi ve çağa tansiyonat ve çağa dakabe ve şekerete çağa dakabe ne var kolesterol çağa dakabe yani her tiş de sınırı veden ne pır buxu و ne pır kim buxu orta mera vakti orta xwar lugor mida xwa zaten mida mera bçuk vakti tu tefhe ki ne mümkün o kana benç tukanız du şoförate xsar makina ki و be dve riyad makine jvir be hata Ankara şu Ankara be hata Diyarbakır hata be Mardin na şoför gibi hey edin xawavite dad kabi edin radbe ya midam erji vakti bir tişe bir derbasi revi adı ya tamamı vücudu mere derbazdı bir gurçike mere rahat dı devem pırna batlinin ne olsa gurçike xoji revi xoji tabii roji mida xoji vallahi vakti mere düzenli xwara xo bu xu vaxu tür roji tü zora ve tüni ne olsa na mesela ana babi vakti pendehinik jekati buhane ana cigara قوتیا جهشتی حتی سد و دهی فیته بسد و رقیش خور کیجان روزی خوارنی بخو دسعورا خود بخو برای جغاری بندخ جغارش خود مامسته yani bu nizamçı da fikrin ev roji jbo eko cigara vatxun az bejim jbo ko da cigara berdi ne fırsat da kemazına kendi devşe berdi ana sonra bir saat antına var roji da cigara ve ne yapın apartmana med apartman adı dedi depo heyi o hidrofor şeklinde Georgi depo heyi vakti ab xalazdı bi bu motoru de tak darbazdı bi dare ab dikşini zor nikotin hengi vücudu insandı vakti pır buyi vakti kimdi bi مجی امریوی که امریوی شخصی که دبی وی جغاری بخو قطرانه yani 10 madde kanseri de tutuni heyi de tutuni mesela ana gelek hap şey dikin او hap jiji tutuni arındırmış dikin ve saf suya batarya şey dikin veya debe tableti mere der cigari berdi او ce hikayeyi gerek mere bir eznakım kardeşim ana insan ki havaliyemi bi her roj berikamı perede dizi و خاینتی مردکه و سالقام چیدکه از بو انسانی حوالتی دکم gerek اسپی حوالتی نکم اوی جغارج insan hakikaten bu musibetek mezin yani bu alışkanlık zarok او قطران او nikotin yani vücut da alimi devamlı duhazı
مامۆستا ئەنەکە لە نەخۆشخانەیانژی پۆلیکلینیکên ئێک و دixwazin جغارە بەردن دکان هەرم وەیە سەر وێ jî bisektin hey mijar hatiye li ser veya me çend cara basta cigare kir di bernameyê xwe de li ser veya em nesektin em pir te nebatlînin mamoste belê em staneka din godar bikin paşê ez mamosteyê xwe ji te jî ez dixwazim ez wê polîklinîkê bi rastî merak dikim me çend cara basta cigare kir qişandina cigare lê em ser wê pir nesektin piştî staneka din ji emineyî em godar bikin paşê em wê mijar devam bikin kerem kin Nakşe Mirza dünyaya
gelin sağ olun. دست خوش مالا و امنیت مالا تا و گلک سپاس دکم بلهم دوام بکم ماموستا اشتب پرسم ماموستا قالات بله. جغاره کر انا کات بیرام د نخوشخانه اندجی یعنی ام هرتم باستا دج بردانا جغاره کشاندنا جغاره ام دکن د پروگرامین خود لقات ام بحثا ویا ام نکرن يعني أنا كاد نخوشخانة يجي زود هي باور دكم كسين كنت قازم ده جغارة بردن دكارن هرم بوليكلينيكان بوليكلينيكا كه تايبت هي دكارن هرم ورا وتداوي ببينن وده جغارة بردن بله. إيجان أو بيواجهك تشاوي ما مصا أنا كاجي يم دمها رمضان دنا باور دكم فرصان دكم مزن إيه كنت إيجا- قازم televizyonda mesela dirin بله dibinin kuşkarat kişinin dilevan çıkışkarı mesela ağlabi çıkarat kişinin. بله Vega kuan bahse çıkarı jitken. Evi kurojina vega kebi aklevan. نوسا Evji jwana ne tesiri ke baş. يا ماموس إيه كنت جغارة بتخش خان باس بكين جنك كنجي اللي قوري من لسه بتخون يعني دكشينين از بيجم Yani يعني kan bijboni wan em habek bebexin. Ya Bele. televizyonda dibinin. Vega şo jboni piştemro ku piştemro da fıtık çedbi. İşte çok yemro da kireçenme çedbi. Ağlabi ku mesela piştemro da fıtık çedbi. Ağlabi nedene ki iyici جغارة tütün ürünü Tütüne. çıkarıyor. و burada mesela şu ceku fıtık çedbi. Zeda xu naçavır. Vitamin dibini vur xıra dibi. Vati ku am çıkara jit kişinin. Vati ku çıkarat kişinin. Ev nikotini, ev dumani, ev madde çine van damarat satmini. Vati ku satmini jî يعني دمار دخوتمه و خوين ناتشا ناية Ay naçana فطقة مرفجي ايشا مرفجي زيادة تردب aynı sayı. Vakti ku vur mesela nemeyi kem çebi xıra dibi dibi fıtık. بله فتق جبر او كيجل يا زيدك ام قوة طويلة تشتغران لدن جبري زيدا قوة تشسر بشتمرو جبري تشيدبي يا جي كنت تشتغران لدن زيدا قوة تشسر وان ديسكا جبري تشيدبي وجغاي نيجي مثلا ندنا كيجي شخاريا كو افيكم مثلا كو شخارات كشينن كو فتق بوانا بي كو عمليات بيجي تشي تداوي بفتق وان باشنا بي قال لك veya tişteki balkeşe biraz aynı mavart kim gelek kes veya nizam Diga bu mesela mamosta insan ku am baskin dibêjin ji xwe em baskin halkî nedenekê sahiye zêde ji me bawer nakin ji wan kî em ji bonî kuşxare nekişînin ama otê ku evê kuşxare dikişînin leşê wan di hasiyekê wan şikestandiya bî ew hasiya ev nakirî mesela em bêjin yek mal de şixare dikişînî zarokê wan milê şikestiye milê xistina alçiyê otê ku li berî şixare dikişînî ew hasiya ev nakirî avqat esir aynı sayı. Vakti ku hem ne girici bir ameliyat. Peki mesela ağlabi nek zalokten 5 salı tane bama normalde geleke dar rojda pazda rojda o hasiyav giri. Vakti hem filmi kişinin amledrenin ku hasiyav ne girtiye. Am dibejin kiş xalat kişini ya diye xoni şanda ya babi xoni şanda. Ne kul babi zaroki wiş xalat kişinin ev şalat zarar da zaroki jaw zaroki hasiyav zaroki jina giri. يعني خوشاني صاجي انت جبوني يجي مثلا فرصاتك باشا جمروج بني كنت دافش قاري باردن ابي اغلبي كوش قاري جيت كشينن روجي تقرن دوي وقت يدش قاري ناكشينن حتى فطاريه ناكشينن جاب جوانا دبي فرصاتك دوي بله وقت يدك بيش قاري دمينن قاري ناكشينن لبيب زامن يعني تكارن في دافش في اوكي باردن nasıl fırsat kam mazına فرصاتك مزنه bele bele mamosta işte pırsimemiş mamosta hoji pırsi mego poliklinikên taybet heye Bele. bawer dikim gelek kes diçin ûra û ji de cigare kişandina cigare berdin ez bêjim ev pêvajoyeke çawa mamosta divê me hêde mesela dikarin herin Yani Yani di nav rojê de nokta derman pir önemli got. Çünkü ev katrana di nav tutin edi cigare de. Ev Bele. kucal damari mere ana bir vakti tu çava tu mesela Türkiye radiki dedi kok hen kokevi. Koka ana damar heyi ay kelekevi hen falan. Ev xuynd her gişa. O doktor bego. Vakti ev cigare ev katran wan kanali wan damari gider ev omuri mere serhestiya tamamı vücut. Ve çağa dıxatimin kapanma şeydi bir. Bu çağa dedi beri kalorifertun ev sobe hebun. Sobe şey dikirin bu vakti buhar pakış dikirin boriye koyal dikişin. Ana vane boriye vücudi mere damarın. Ev damar hep şu temiz biki gerek tuvene koy. Vakti tuvene koy. Ve çağa ev tişti insan dibiya müdef cigari berda müdef kilosten. Çima çünkü ev tişti duhu vitamini ve her tişti ve karaciğeravi derbasi vücudi dikir. Ama vakti bu cigari batxu
avan tiştana ev qatran veya dikujit tu feyda ve jê tu neyî. Çünkü Xwedê Teala yani em emanetê Xwedê Teala ne. Xwedê Teala ji ruhê xwe ruh beradayî insana gişa. بله بله Ev em emanetê Xwedê Teala. Em bedena xwe muqatab bin. Vî emanetê Xwedê Teala ez tişkî mesela dedim doktor ez bê veya bira cemte ve ez dawiyê işte bisîn. Kanı doktor bê wî emanetê midayî bil keskî din na. Wê dawiyê zerin wê emanetê bidin. Em jî çima insan wextê de rahmetê dibe inne lillahi ve inne ileyhi raciun. Yani em ji Xwedê hatin em dîsê cihar Xwedê. Gerek ji bo vî hevê zêya bahs dikim. Yani gerek mere ev Xwedê Teala ji insan daha ziyadetir hin tiştik xoşik ne xuluqandiyi. Her tiştine çavê mere yerinde, mijankê mere yerinde, tiliyê mere yerinde. Din wextê giş dirêj bana wê çawa baya. Ne werî? Wextê ev wek porê mere, ev bürê mere, ev kirpîkê mere wextê zêde bana wê ba 2 metre mere çawa çê bikire. Ne werî? Xwedê Teala divê en ji ruhê xwe mbera insana de ji insana xoşiktir ji hin tiştik çînekî. Çima ev vücudê Xwedê Teala ev emanetê daîme ez ê vê cigara pîs bi vê qetranê ez ê îxanetî wê bikim. Ne werî? Ez nabezî bixwim ayeta Qur'anê jî dibe bixu vexu û israf İsraf neke. neke, bele. Ve avêya cigara resmen vallahi israfı billahi israfı. Ez sûn dixwim vê rojî de. Gerek ne xwe kardeşim ji dêrva wî havî mehê ana kîjan insanê derib azgarî ücret dişuxule ne werî? Tamam. Mehê 25 Hiç kes roje paketek vat xwe Du paket avat xwe. Du paket. Adana batên ez wan muayene dikim ez dibêjim divê dixwe bê walla derdê me ez du ya qetranê tê çawa derdê xwe kî. Sorunê wê biraz sağlığa yerinde ve du bişuxurî ki hiç osmanda düzev cigarî berade. Biraz sağlam dediği bir Türkiye dibin sağlam vücut sağlam kafada bulunur. Ne öyle? Bele, Vakti bele. vücudu mere sağlam ve kafayı mere sağlam be. Gerek kesinlikle ana insan gerek dimejiye xwe evê cigarê tiştê wekî din nebaşî vexwarin gerek çî bike özellikle jî cigarê 10 maddeyi kanserojen ve kanserê çê dikin divê tûtinê de. Ji erdê ji axê dikişînin. Xwedê Teala ew ya jî dayî Xwedê her tişt dayî ne gotî veya vexwin. Ama insan irada xwe kullanmış dikin. Yani der nekir ki vedxu vak insanı bi'allim tiştê ne baş ki vedxun teallimin ne makanın devşê berdin seri sinirî mere merkezi sinir sistemi ve şağa puş dibe dişewiti o damar sistemi tam naşoğlu tansiyon jî zêde dibe damar kolesterol çê dibe damar sertiyî çê dibe xwîn baş narime jî xwîn baş nar qalbê mere xwîn de böbrekê mere de devrî daim nabe di vücudê mere de ev toksîn hene wandir mesela üre haşa vakti ana mere avê bexwe Xwedê Teala riya idrarê dayî insan riya destava mezin dayî insan ji vücudê xwe wan tiştê ne baş derdixin Xwedê Teala her tişt dayî me yani insan wextê wan tiştana neke ew dibi dijminê vücudê xwe بله بله bile bile xwe dihere ser çiyakî mezin ji wê dera lê dinere li jêr jî uçurum xwe ji wir davê jî tedî intihar dike haşa بله yani gerek mere vücudê xwe binere gerek mere بگم baş خو binere. مقاطبن Gerek mere Tendristiyê baş xwe. bixwebinere xwarina xwe vexwarina xwe ava xwe xewa xwe heta wextê imkan bibe gerek mere li xewa xwe jî dîqat bike çünkü Xwedê Teala divê ro ji bo yaşa we ji bo geçima we bi şev jî ji bo riheta we em şev jî em radikevin em dîse saat heta 10-11 gelek cara 12 5 saaten heta wextê sehûrê em rûdê şexedra bi Xwedê Teala çi qismet kiribin em hindikî tişkî nanê xwe bixwin yani mutlaka sonra xoşi gerekem bixwin û gelek insanê ezanim li sarê hem mesela dirojî de dev cigarê beredan yani neqelkê tenê dahî du cigara wextê vedixwin ew axizlik em jê dibêjin wallahi ew qetrana di dawiyê de wextê têxin zimanê xwe li wek şekir lê binerin di Nikarin heyatê de vexwin nema cigara dixin divê xwe بله بله yani ez çûm doktorê tamam doktor fakir ew çer bikima doktor işte divê zarar werî cigarê ve nexwayê Doktor ancak tavsiye bir bedin. hestiyete bir şey jê dibêjî Mesela binakê hoca evi ku dev şkariye bardın verna bava Evet. verna aile kimi erî بله mesela kan jwara bile destek mesela ilacak Tabii, dermanek tabii. ne var tabii mesela tabii tedavi ki tedavî ki ez wan veya Şimdi o mesela. Yani hekime malbatan ilaç dedin jbo derman dedin jbo ilaç Şandra cigara. tutuni düşün tutun fabrikasyon Bele. jûdikin tablet wana yani sözde hepki
kemtir derva deh cigari Nikotin tablet. nikotin tablet dibêjin. Yani win didin. Doktorê malbatan dikarin binivîsin. Nan Öz hastalıkları. li xestaxaneyê. Sağlık Bakanlığı wê dedi. Yani ev xebateka wisa win nakin Na, wisa win na, tenê muayene na, dikin û ilacên din. Na ji wan dibêjim yani filan zararı şahsen ez xwar çi dixwazim birayê me hat ew hat cem ez dibê viya zararı van meşrubatê hazır inan ki bûyî 35 sal gelek jê ez ve naxwim. Çima zê vexwim? Ne başin? Şuan carna ez li medya ser medya civakê çêkirina wan dibînim mamoste dilê me rev ji wan digere yani kusrêdan derin me rev heqeten acêb dimene yani çawa me rev wana têtxe mala xwe û İnsan vücudi wî de em ji qet nikarim vexwim. sinir sistemi de allime. Yani Nefse. insanın wextê mejî Yani fekiye xerabe çetkin mamoste fekiye xerabe Fekiye û Xerabiye. ere Wana fekiye ew xerabe ava fekiyan derdixwin û ava fekiya Etkın navkutuya? goşt ana devlet geçi hükümet tetkik diki van demen dayî de pir li ser wan disekinin. ekseriyeti kısmı vani mesela bir nav nabejin sucuk mesela tişte goşte hazır paketi goşte hazır Dinav da haşa her tişte de derbas da bu. Beyan jidikin yani hükümet beyan jidikin wan tiştana tişte hazır gerekmene ne koy. Yani her tişte napeyi. Tu der mesela baklava dikiri de baklava de em bezelye heyte. Bezelye. Bakli hatuni em jidijin. Böyle. Wana hur dikin ew jişini fıstık jişini. Kilo fıstık 10 kilo bezelye tefevdeki dıkınav baklava de kilo büdüsü di. Ya kilo baklava hakiki bi tereyağı hepsi di pesi di. Ne yaptı? Tu der goştu xu. Me rev ji virajê dikare fehm Der bikene. goştu xu mesela tu bir kebabı gibi. Dedi doktor bey goy em ji goşt bir haz dikin. Mukabil. Mintikame em ji goşt bir haz dikin. Yani bir goş jî abi. Dibe kebap. Tamam kebap ama soya fasulye jî ew jî fasulye anaş devletê din ew jî pir besteyî jî proteîni. Soya fasulyesi hur dikin. Dikin weka goşt. Dikin wek qîme dikin nav goşt. Ya be soya fasulyeli kebap. Veya bir çürüt kebap hakiki kebap. Yani insan jî sahtekar bûye. Hinkes goşt naxwin mamoste ji bo Tiştê qîma bî wisa jî. tiştê qîma İşte bî hazır geleni kirin. Yani İşte hinkes qîma bî goşt mesela. naxwin ji bo wilo Eri? soya fasulyesi bikartînin. Her tişte Tego tu çima der mısın? du lahmacun alciki duxu. Böyle. Yolculuk et otobüs eder. Tedi reviyu bersağı xarabu. Xerab. Hüseyin. Ji xwe dibêjin dirê de xwarin nexwin pir. La kesinlikle. Ama mesela tiştê qîma bî Bele. mesela bêjin köfte bî kebab bî bêgem zan çi ketiyene. Eri. Nefsa. Belki Eri. kuam çiran mesela lahmacun bî bêgem zan goştî çiye ev çi perçeketî xalin zanî. Yani Orada- goşt sarı goşt buxun başlıyor goşt nefsa. bir Ji başlıyor. gayni Sarı- kebab û köfte wa. Eber mesela bêjin kuşbaş bî Eri. Pirzola bi. pirzola şiş bî be. tiştê sa em zanin perçe goşt e em Evet. çavê xwe dibînin ew ê dî sağlıklıdır. Ew ê tiştê dî Doktor be memleketi xwe. Dimerdin. Em düşüncem kasap med gokavi hakkı vi goşta vi goş bitme. Dimekina xol ber şabi me derbas dikir. Em daha temali hanıma mali nav o baharat ev çe dikirin. İcem med vi goşta şef kedim amed bir juan Luan dikirin sucuk peş şabi me dikirin sucuk. Böyle. Tane li balkona xor dikirin. Tertemiz. İnsan ama her tiş buya hazır. Tişte Evet, hazır. Ne başı? Yani hakikaten tişte hazır kış ketiği di market adı hala zaroki buçuk tane her tu hunguf bide naxu ama dedi ev çikolata ki nav oyuncak nav tiştadık kes ne zanır işte. Balavan betirdik şene mamsa rengo yadına paket andını. Em kişi suçlanmış nakin insanı dürüst yani sağlam yani. Böyle. Ama ekseret insan var ya bu juar diben ya merdiven altı. Yani her tarafı içe dikin tüle dinara haşa goşte vahşa. Rune vahşa dahi tina dıkın nav Mukabil. Dibe veya sucuğun tüle neri perike çike mirişka nav derba. Le edi vazaret Terme mirişka nav Terme- derba. böyle Mirişka, edi vazaret Akti mirişka. liser Diye mirişka. Tabii. O kırda kama falan böyle nav dedik. vazaret edi her firma deşifre dike mamosa yani Deşifre- ser ana devlet ana malpera deşifre vazarete dikiyse. em dikan her tiştî bibênin. Deşifre dike. Em jî wan dibê tiştê hazır nexwe. Li bêr çavê xwe xwar goşt çî bike û bînir tu li mala xwe çêkir xwar. Böyle. Goşt hepkî bibêje tukane hero di fitara tukane goşt jî bixwe ama yeter ki sağlam be. Perçakî hindikî bixwe. Wek doktor bê şenkayî pir bixwe. Gerek mereş şenkayî mahsiz av başa mesela. mahsî mesela ana zamanê Mahsî mahsiya nasıl? yî. Mahsî pir baş e. Ve ana ji derve pezê me diçêrin. Ne werî? Böyle. Pezê me çêlekê me diçêrin. Ma em goşt didin wan, em proteîn hatin wan na. Şenkayî Şînahî dixwin wan. Jimer dikin penêr, jimer dikin mas û dikin goşt ew tişta ji wê şenkayê gişe vîtamîn tên. Böyle. Ne werî? Böyle, Yani böyle, gerek sağ mere ol. bilinçlî be. Diyetisyen hani
doktori mere hene gerek mere jwan bibêje herkes her doktor kişi kiri wel gor branşê xwe gor çîka xwe bêje em çawa nefsa xwe dixwazin şahsen doktor qismê doktora nesaqîk tê muayenexana wan tê wextê wan muayene dikin em ji wan jî rûya dixwazin em dixwazin ew jî sağ emir bi Xwedê ye cigarê ve dibe ya ey cigara xwarî jî dimiru ê nexwe xwarî tamam da bir rezaletî mirin heye Tebim ya te çava bimri ne usta. çawa. Te tek ber nigar Çima de berdista. nefes darlığı bikşini. Bele. Zorê nefes darlığı em jê bê qoa dimeşi nikare nefes bistîni tedî rûdinê hemen tedî ji dêrvan nefesê bikşînî cigarê dikşînî. Yani mağazı fıtara xo vetkin Ser hevs şeşar heba vedxin. hatta eko cigara vetkun dibêjin yani awqas xweş e ku piştî fitara ew cigara ku ewlam Valla dikşînin. em şahsen Dibêjin pir xweş e yani dibêje dibêjim. yani hakikaten pir keyfê jî distênin. Lê aneka keyfê distênin piştî 5 sal 10 sal yani waya Xwedê zane. Gencin, ana genç. Ana gencin. Keyif verici dibinin ama özellikle ji gencar dibin. İnsani ihtiyar bunu zaten devjê bernadin. Öyle. Em duyê nabêjin dibê walla beye hevalê me heta mirinî. Ama em ji gencar nebê hiç masaya Cigara dikin hevalê xwe. Xor çeka bikirin, saata bikirin, hûn tiştê baş dikirin, hediye ji dêw bavê xor bikirin. Ya me hêsî en az 3 milyon hûn didin cigarê. Hûn derim asgarî ücret 23 Yani mamosta jî bas kir hatta tesîrê hestiyên me, fıtıkên me yani Rast dibêjî. çoka me stûyê me Rast jî dike yani. Doktor bê Avqas- rast مثلا نخوشی کوتینا باما بله. اشتوان دا فتقه یا موان تداوی کن ام جوان بین درش خاری باردن Nereye? کودانا ام جوان قصت کن Yakîn dikin mamosta. tabii جدبش خاری باردن Berdin ne olsa? aynı say. Ha. Ege mesela وگون نقدر da poliklik yanın Nereye? çinevur mesela devlet destek devan Bele, bele. işte habat devan jbo devş خاری باردن ama mesela ne o mesela jboni evi kubi khasar yخوا Nereye? بجي از devş خاری باردم کویدی دست حبک نکشین شخو نکشینی Ev havalî mi zararı. Böyle. Ama ya haroş Aynı bir şey. kamı para dizi. مثلا Böyle. tansiyon çetke şeker çetke Cigara bukva çetke ne tabi olsa? tabi اشغالي اغلبي تانسيون امرو زيدتك zarar da kalbi امرو قلب امرو da Gürçke zarar mere. gürçke امرو ama en zav zarar da Şabi kalbi mere. en zav Her izlede zararda kalbime levra damarıma dukatma. damar امرو İslam- satbın حشك دبن Vak doktor bir bana Böyle. koş. وقت حشك دبن تانسيون امرو Çağ mesela dümeci de ne öyle çağ Bele, mere. bele, bele. Çağ mere vak çağ doktor gördü damarı piştamere tıkanma çedi. Ev damarı der çağ vurji evji kolest damar sertliği çedi. Çağ nemadı binu çağ. Gördü mü? Keşke xana bin der çağ gözlük adı. Ya ajuan dibijwa ana hun roje sed waraqi hun didin cigari. Evari şumari ne sed waraqi ده ورقه خودتنی بشوتین از چاپ شوتین تو هر روز سد ورقه خود شوتین تو هر روز شوتین Cigara aynı işte. تو مه 3 milyon تو پری خود شوتین Bele. ben ne 3 milyon yok birden بشوتین نه Ne ola? peri şehrini hayatata demek ne şehrini evyaji ne bilinçli تعلمه وقت دكتور بيجي انا وجود وقتك بعلمه gerek dev jui işa verdi gerek mered mejiye خود bir arkadaş ev ya ne başı meri ev havali mi ne başı خود تعالى چه قسمتی نانی مخوارنا مکرن اسی بکن تو انا کانه هر روزی سیجاره گوشت بخور نه Ne? او جی نه فایده دی تو فایده ویجی ناگی مره هندی کی Yani gerek mere بخور inşallah ekumet tamaşa etkin mamosta. İnşallah, inşallah. Piç gici teke ve sere var. Am kısmı doktora Yani ekumet tamaşa bike yek jide cigara berde jvome kazanacak am beşin. am nefsa خود دکتور اسمی و دکتورا am چیش خور دخوازن am نساقی خوش دخوازن Bele saat başı مثلا mamosta. گوشت زیده جی مگونه باشه جبری گوت چت بی Got nakoşiya got bele. نخوشانی گوت چت بی وجود امرو da ürik asit زیاده بی وقتی که وجود امرو نکاری بی ürik asit باویجی ev ürik asit çe mesela eklem emro kristal ince durda eş çetke ağlabi PMRO da eftilike damat mazın sarması işedi be tilike mazın da eş çetbi evi ku mesela em bejin Jiber nakoşiya gut. جبر نخوشینی گود ام بیج مثلا نخوشانن بریه شبکه دا و پیوان دا مثلا پیوان لیک مازن دا Bele. فاز زیده اش جی بی زیده مثلا E desta an en نه نه پی ام رو E PMRO. پی ام رو تلیک مازن اغلبی دور دا او ریکازی چه دور دا تجید بی dinavan movkad نوان موفقه دا Bele. تجید بی وقتی که ام بیجن اشی چاو چید بی وقتی مثلا دکتر شبکه با ساز زیده اش یوان چید بی مثلا خورات که اغلبی گله که جبر گوته چید بی
gelek tahlil xobrin ürkazit ke çavan İca dmaha kevir çedikin. İca dmaha Ramazan de bele bele Evet. dmaha Ramazan de ica dibêjin heta ben xwarin naxwin divên proteîne bixwin ica fitarê de teqas goşt dixwin divê me hê de êku nexweşî barê bêtir baldar mesela goşt kusa teli değil. ikeya on say yani evarî goşt tê ber me mawasta ikeya on say mesela bejin çar ha pênc hab köfteye tuğa Öyle. ere şev razı şevak yele deni kuş eşe piye xwan kari razı aglabi mesela evj ber ikeya guteye bu mesela ev ku alkol jit xwan gut zedet ke ürkasit zedet bele ke bele saat xweş ikeya ke sabi gelek şu tahlil xobrin Protein de em ê ser wê bisekin mamoste protein etibs. ere me ser wê bisekinin lewra di fitara dem pir proteînê dixwin goşt mastî mirîşkem pir bikartînin lez naxwazim we pir bibatlênim jî em ê straneka din godar bikin kerem kemîne ömrüm lele Malat avay mine saat xoş dest xoş gelek spas dikim maşa dengê mine gelek xoş Maşallah gelek pir dengê saat xoş bele mamoste me gome basa proteînê jî Belê. bikin di meha Ramazanê de Belê. êvarî em dibêjin em di nava rojê de em birçî dibênin ji bo bedena me bi tenduristî be Belê. ve kayvarê me ya goşt ya mirîşk ya jî masiyan em dixwin yani hişê me pir naçe ser xwarinên sivik weke sebze ez bêjim weke şînahî teqez em goşt çêdikin yani di fitarê de Belê. yani normalde ji xeynî meha Ramazanê em bêjin can em xwarinên sivik jî em çêdikin Belê. lê dema rojî de fitarê de em her şev di fitarê de xwarinê giran çêdikin em bêjin bera proteîn be bera vîtamînên me kêm nebin îca zirara ve heye gelo mamoste Belê, dema belê. proteîn mamoste got demam pir proteîn rajin nexweşiya gut bi me revana çêt be newsa Rast. îca di fitarê de di meha rojiyê de em çi baldar bin Di meha rojê de aslında protein çi mesela di nîska, di noka de, di fasulya de, di soya fasulye de, di barbunya, goşt tabi vana kış proteini. Me xalqi diye me kurmaç em goşt hes dikim mamoste ji şênkayî ji mer şîr şê dikin tedî me got goşt şê dikin çê dikin wextê mere dengelî çê bike di her xwarina mere de şênkayî mesela ana qismê pîvaz ne were pîvaz dibêjin dibe bîn jêtê sîr bîn jêtê aslında gelek insan taw nînin ser sofra xwe jî yani sîr antibiyotikî mesela yani mikroba dikujî yani Xwedê Teala ev tûka dayî devê mere dahî di nav tûka mere de antikor hene giş mikrobê ji dervetê mesela çavê mere wextê mere digrî hêsirtên duê hêsira çavê mere muhafaza dikin di guhê mere de em jê me tirkî bûşon kîr çê dibe yani gemar çê dibe tedî zerê guhê mere de ew guhê mere ji mikrobê ji dervetê zar dûr tê muhafaza dike di hundirê bêvila mere de haşa lîşik tedî devamlî nemliyê ew jî ji vir sînûs hene li vir boşluk hene li vir hene li dawiya serê me re divan boşluğuna da vana sînûs denga insan çê dike vana giş me muhafaza dikin ev qismê proteinê jî me muhafaza dike ji her tiştî ama di proteinê her tişt tunikî yani di navê çaxê di sebze her tiştî de ayrı ayrı Xwedê Teala çîk dayewan di pîvaza heye di sîra heye di ana bu ziftan belê zamanê di memleketê me de giş bacanê reş îsot kundir tedî giş hû dikirin ji bo ziftanî dixistin nav avê û cana dikirin dolma falan welê vana kiş çê dikirin hîn jî çê dikin ana tamamê dikana tedî bi benayê çî dikin ji derve diroşin dixin nav avê wan temîz dikin awana jî kan bixwe hin goşt naxwin ne şert tu tenî kîlo goşt bixwe 100 gramî hindikî bixwe yani tu xwazî her roh bu goşt bixwe ama hindikî ne proteinê tenê bixwe şorba nîska bixwe şorba birinciyê bixwe bulgurê bixwe bi rûnê hür
ere buha buya ama hindiki mesela hafte car ke du cara rune hür bi zaroke çok ji mesela ana rune hür vakti mera ne xwe ew çêlek mî ji mer çê dikin di wî şîrê de mesela A vitamini pir heye di rune hür de di zeytûna de mesela zeytinyağı pir faydalı heye yani ji tamamı vücudê me re ji insana ji zarokê çok diye xwarina dixine yani li malê wextê xwarinê çê dikin erê buhayê ama zeytinyağı jî û rûnê wekî din jî ana bera ne buhayê êdin jî wekî din ew pamuk yağîne ayçiçek yağîne falan wana jî me re taqîçî dike ama wana pir me re fezle îstêmal neke ama rûnê zeyt îstêmal dike salata xwe rojê bacan kanat bacan jî kiş nema bûne hormon kiş bûne Bacan jî li gorî demsalê bixwe ne baştir ama na dihavînê dî bacanê ku zivistana mesela em qet nikarin bixwin ewra hişkin naban yani eşk wekevirin tama bacan ji wan naye rastî bêjin her mevsimî di kîjan mevsim ew fêkî çê dibin ew sebze çê dibin li gor wî hawî wextê me re düzenî çê dibe wê çaxa me re bi salata xwe jem wî awayî çêkin li ber xwarinê baştir e ana mezir mesela tamamı yani kısmı fêkî ziftanî çi derdikevin havî tünün mesela ziftanî li gor bi çaxa xwe merê hindikî bixwe bi zaroka jî mesela ana va sal derbas dibe berê em zarok bûn kupê dimsê hebûn malî me ku dims dixwazan ew berê yani dims hebû dixistin dimsa em nîrokî diharin mas û dims çê dikin datîn berme hêk ji me dikelandin hêk mesela pir fayda wî ew jî proteinî hêk jî çünkü proteîna tu hêk jî em di paşîvan de hêkeke kelandiyan bixwin û razên baştir newsa mamoste hêk qalandî jî ji bo hêk qalandî wextê mîda wî hezm giran jî te mere gerek ser xwe bigere doktor bê goya gerek mere xwarin wextê xwar ser xwe hevkî bigere yani ji xeynî fitarê jî normalde jî xeynî fitarê jî tukanî bixwe hêkê kelandî bixwin baştir e hêk kelandî jê qalandî çêtir newsa yani hezm nabe têr jî dibe ji ber tedî dibên qızartma ya Evet. yani ji ber ya hezm nabe ji ber hezm nabe yoksa zamanında wextê ne rojî bi tukanı wê çaxa bi şev tu kîjan carî ne rojî bi dahî xwarina bi şev tu bixwe û ser rakeve wê çaxa mîde hastalığı salkê 2 sal 5 sal berê piştî wê mutlaka mîde rahatsızlığı tedî dibê reflü çê dibe ê tu xwarin wextê di mîde de be wê çaxa xwarin wê herkî de derbasî barsaxa nabe wê çaxa wê di yemek borusî wê werde vê mere navê wê jî bûye reflü reflü Mesela hek de jî spiyê baş e erê spiyê baş e spiyê baş e şima zerkavê zerkê êdî proteinî zêde ye Fazla evê protein kolesterol zêde bî ew rast ne Gelek mamoste spî careke ew gotin pir dat gotin yani ek kolesterol bi wan re heye bera zerka hêkê nexwin paşê gotin na tiştekî wisa tune ye yani dîsa diyar Ama bikin vege, ek kolesterol bi wan re heye bera spîka hêkê bixwin û Vêge zerka we mesela kolesterol wan her bîtina bî jî spiyê wî zerîtiyê çêtir e özellikle baş. zarokê biçûk mesela wextê me re bidon hezm nabe ha belek proteîna wî hezm nabe yoksa ma hêk tu zerara wê tu neyî ama gelek carî wê çaxa safra kesesî de kevir çê dibe herî çê dibe safra çamurî çê dibe xwarin hezm nabe yek cemere rudine cana boyuna tedî qirpikî wîl tê ama se te basa reflü kir yani proxteme Mesela xwarina giran xwarinê giran xwarina giran safra Safra yani safra reflü safra erê Vêge safra mesela wê ku xwarin zêde midê mirov de dimînî safra kesesiyê mirov avê tîr dibî çê dibêjin safra çamur safra çamurî Ca xwarinê ku giran yağlî ku di midê mirov de zêde dimînî belkî mirov zû birçî nake ama safra taşî çê dike kevirê safra taşî çê dike gelek em mesela xwarina zêde giran jî ne baş e yani bi min re jî reflü mesela heye yağlî bî kızartma bî bele bele van rojan jî pir piçikî zoran demam mesela o kita xwarina mesela şînayî çêtir e mesela meyve bî şînayî êdî zû çiçet midê mirov de zêde nabî zû hezm mesela ew ava ku tahl ez bêjim tên heqta qirka merev Safra kesesi. devê merev di mîda me re mesela dibe hinga merev çi bû xwe baş e ji bo hinga hepkî bisekinîn ew tiştê Ya tu bisekînî mesela tu kanı nane Mast geldi tenûrî bu, mast. mast Mast. nane tenûrî nanê tanûrê mesela qedamê ne şorbin ev qedamê em ji wan bi qedamê daxî dibin ya nok tedî çî dikin dike qawurmuş dikin
nohut yani ya. Avana avj avayı distini. Mesela sevki pişti xwarni berik duraka 2 saate mesela sevki bu qaşet bu bela avji posave hey o posavi midamere Yani levra dmaha roji de bawer dikim na hükümet Hindiki başırken mere bixwe. ekwan reflü gastrit heye roji betir zor avandı da mide habi hene ama Nikant tişteki Ev bu. kuref labi geleke reçevam kin. Evet. Vakti ku reçevan kin em bejine bazdan. Reçevan ku ser piye gole çunten. Ev kevan hazimane dizu çedbi. U jgayni ji mesela ve reflu var abi. Geleke mesela pişt xwarne xwaz direj nekin. Bu baliban jipiçki Aynı 2 saat geleke boriye Jordan. direj kin. pişti iftara mesela kanın kahvaki bakın çay kaşığı bak ama vakti suara da kahve ve nakun çünkü havayı bir reve. Bele bele Çünkü dünyada kafein heyi de çay jidi teyin maddesi heyi. bele. Xwarni gran hazm nabın dimidi de gerek suara de nakun. Evet. Diftar ajdi vakti bukhun خانم hala jmi roya bin hala jmi roya bin hala hevdu dedin mevantiya der mevana ده şekil xwarin dînir meydanê. Ya insan gelek jî fakîrên li mala wan hew şorbak tenê heye. Ew jî rojiya xwe dikirin, tu jî rojiya xwe bikir. Evet. Hiç olmazsa bixwe hindikî bixwe. Dileme freye mamosem dixwazim Evet. demako mevanek were Tamam, malame ama dixwazim bi her awayê ve ana xwarin mesela var gaze ana fakîra zarokê wan aftunun vexwin. Mamosteden ji enek rojit girin. Mesela teke 12 rat zin. Tecrüben yuan çi beji mesela. çitkin Ha mamoste. vakti gerek duye çağı awaya pir zararı. Saat vakti 12 de xwarinê bi qusara kevin hem wê gün boyu bazal metabolizma wan hem wê bikevin zû birçî dibin hem wê şekerê wan bikevin icabında wê tansiyona wan zêde be awaya dengesizliği. Yani Evet, gerek vakti Xwedê Teala hatta vakti imsakî Saat waqt jimer dayê gotî hatta vakti imsaqa we li mêj hatta vakti ezanê xwendinê hûn kanî bixwe xwin. Saat Piştî wê jî tu kanî ji xwe rûnê ê Qur'ana xwe bixwînî ê ji xwe ibadetê bikî. Ev meha Xwedê Teala ibadetê gerek mere net tiştê xwe bi xwarinê derbas İnşallah bikî. mamoste. Mere Emci gaya rojiyê jî çi ye? Mere insanî birçî mere wan bibînin. Nek السعوري الدخول تشتيتو الفطار دخول عجب او شخص المعرفه دخول ناخذ İnşallah programı koyam çetkin inşallah programa daviye İnşallah. hafte jbo temaşevanên me dibe mînake ki xweş mamoste malawa ava mixabin oxtê me nema yani hingelek tiştene koyam ser wan Bilene, baqibin lê mixabin saata xweş mamoste Yani em agahiye giring şta standin îro Yani- bisterxwarin ve xwarinê inşallah bir hindiki bixun Bele. xwarinê tevhev nekin şenkaya xweşî bixun مقصد ساعات 12 راكتن حتى دهات بخونش دها وبيفدي او شينكاي سيف مي فانا في كيجي كرك نخون bele والصور جي تشتي هندك بخون ابا خد دو قدح بخون وبشتي بيرا نيف ساعات درباز وتالي راكب saat xweş mamoste وباش بجوم İnşallah. İnşallah malata ve mamoste. İnşallah. Operatör doktor Ubeydullah Sevgili Puspora Ortopedi u Travmatolojiye gelek spastik mamoste. Spasım Tiji bu kurtasi heri David kari temaşevanın Peki beji. hocama bahs kir şwa. Ama pişti xwarne geleke reçevam kin. Bir Mere. hareket naminen. Bele. Bu hareket ji bedenim rora jboni eşim rora zav başa. Ev başa yani Saat hareket devamlı başa. İnşallah saat hoş mamoste be hatına İşte be hatına mamoste jez gerek kef hoş bum malavava. بس Emine Yiğit gelek spastikim stran bej mamoste malatava. Müzikşen Gökhan Yiğit müzikşen Fuat Keskin malavava. Bele bineren aziz me bernama xwe programa xwe îro dawî kir. Hefta were em ê dîsa bi mijarên xweş û bi mêvanên hêja em ê pêşberî we bin. Heta wê demê bimêne di nav xêr û xweşiyê de xatirê we.
بلو جان عشق آبد دلو امان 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 دلو امان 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 دلو شدرد یار از بود بلو جان عشق آبد دلو لناو بخشام شوب رکت پروک هریر لبر فکت جان من مودلم فکت دلوک ترجی کمان لکت جسرم چو